Navên wan dê bêne tomarkirin. Doktor Ebdulrehman Şingalî mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî ji Duhokê payekê rasta xwe dê di gel me de bû. Doktor gelek spas ku hîn di gel me de ne. Paşnavê te Şingalî ye. Yanî divê bab û babîrê te bi xwe li Şingalê bin. Lê ez nizanim ka yanî we çawa xwe tomar kiriye. Ev pirsiyareka kesî ye dîfra em babetê xwe berfirehtir behs bikîn. Zor spas kak ji van demê te û bînera baş bîtin. Xoşbextane bi şanazî ve ku Şingaliyê bi navê min ve. Di esil de wekû bab û bapîr em xelkê Şingalîn û em ji Şingalê ne. Çu ez bi xwe wekû bisilmanekê Şingal û elbette jî birayê me yê Êzidiyê Şingal, Kurdê Şingal ew jî mişet gel me de bûyne. Ji sala 72 û sêyê were ji encamê terîbkirinê ku me bi şanazî ve xwe wekû Kurd me hejmartiye, babê min bi taybet, binemala me, Şehîd Ebdurehmanê mamê min ku ez bi navê wî nav kirîm, em bi serbilindî ve ji ber kurdayetiya xwe ji ser mal û cih û warê xwe hatîne derêxistin. Xwedê ew xweşbextane ew şansa bi Rizqê me kir ku em bi serbilindayî wekû binemaleka kurdayetiyê de û Xwedê em li Duhokê li bajarê Zaxo ez ji dayik bûm û li Duhokê em mezin bûyîn û ev e serê bêje 50 salê me ne em li Duhokê dijîn wekû bab û temenê me jî ev e serê 40 sala ye 41 sala ye em li Duhokê dijîn bi serbilindî ve lê hemî gava heza me Bo vegerandina me ku li ser erd û warê xwe her ya dilê me de we her Şingal Şingala me ye we her careka dîtir jî bi serbilindî û serberazî ve Kurdistan Şingal wekû baweşa dayika xwe Kurdistanê dê vegerîte ve hindî zeman û hindî desthilat û hindî te'rîb û hindî kuştin û kuştarkarî li ser me bête kirin em her bi serbilindî û serberazî ve Kurdîn û Kurdistanî. Wey her bijî doktor. Vêca aha ez mijara siyasîkirina babetî ew metirsiyek ku gelek di rêkê de ne. Hema em bizabit te bikîne nimûne û malbata te em bikîne nimûne. Şiwana evên ku şehîd bîn, şiwana evên ku qurbanî dan, şiwana wên wekî te ku bi zanist û zanînê xwe pêgihandîn û paşnavê Şingalê jî her pêve ye. Her tiştek hate kirin ji bo ku ew navçeya Kurdî nemînin. Navçeyên Kurdistanî yên kêşe li ser, navçeyên madeya 140, navçeyên Kurdistanî yên derve îdareyê Herêma Kurdistanê. Kuştinê, bi xînrêtinê, bi te'rîbkirinê neşiyoyne Kurda. Metirsiyên vê carê zêdetir in yan jî dîsa jî bi serjimêriyê jî bi karekê siyasiyê wisa jî neşên karekê wisa encam bidin û pêtiviye çi bête kirin da ku rêgirî li vî karî bikin. Keko diyar û aşkira ye li Iraqê her tiştekê bête kirin, yanî ji merhebayiyekê, ji silavekê heta tiştê mezin hemû tiştek siyaset e li Iraqê. Bi siyasî tête kirin, bi meqsed tête kirin, bi mebest tête kirin. Yanî proseyeka wekû serjimêryariyê ev e serjimêrî tiştekî gelekî normal e. Yanî li dewletên dinyayê hemiye dewletê pêşkeftî sal bû sal, pênc sala carekê, deh salan carekê tête kirin û wekû proseyeka gelek apsanehî ye ya updatekirinê ye, pêzanînên te yên heyîn, melûmatên te yên heyîn, kî mir, kî ji dayik bû, kê meselen bêjin bi warê aborî de heta dimayekê. Yanî li welatên dinyayê hemî ev e tiştekî gelekî asan û yê pisanehî ye tête encamdanê. Lê li Iraqê Ev e jî wekû dibêjin qedera me wisa ye. Yanî hemî tiştek bi siyasî tê de kirin û em divê ji bîr nekin jî yanî rast e ev e serjimêrî ye ji bo geşepêdanê lê meremên siyasî ekîd yê dîfra heyîn. Ev va henê bandoreka bêjîn wekû prose divêtin yanî bi şêweyekî akademî û bi şêweyekî gelekî wird û hûîr em li ser rawestîn. Layenên wê yên pozetîf û îcabî gelek in lê layenên xwe yê nerênî jî ye. Ten yên pozetîf û wana bi taybet jî ye meselen bo Deverên madê 140 bêjîn xelk dê pisyar ket erê rast e xwe meselen pisyara neteweyî têda nîne. Lê demê bû nimûne 50,000 kes xwe li Şingalê tomar dikin ya ya wazih e bo min û bo te û bo xelkê dîtir jî ku zorbeya here zora xelkê Şingal û deşta Neynewa we deverên Kurdistanî yên wekû Kerkûk û Xaneqîn û heta Dumayikê zorbeya here zor Kurd in yanî wazih e. Lê ev rûke dema 10,000 kes xwe li Şingalê tomar dikin, yanî yanî Kurd 10,000 in. Bes wextê dibine 50,000 yanî Kurd 50,000 in li Şingal. Ev wazih e. Ji layenên xwe yên dîtir ve jî heta guhartina demografiya. deverê de jî. Yanî me nevêtin eve bibîte belgeyek li dahatî, bo salê dahatî, bo nimûne sîh salên dîtir 50 sal nûke em boçî gelek şanaziyê bi serjimêriya sala 1957 ve dikeyn. Çunke ew wekû wekû bêjîn ya ya dirist û ya rast hat bo encamdanê. Tu çi tiştî, xelkê kî veyî, netewa te çi ye, ayînê te çi ye, tu xelkê vê deverê yî belê. Em lewma yê Tu dizanî bû cenabê te jî rûne yanî 27ê hate kirinê lê ya 57ê ji hemiya bû me ew tire evê dîv de hatîne kirin hemî meramên siyasî bûyne bi taybetî salêt heftêyan de û ya heştê û heftê jî ya not û heftê em beşdar nebûyne tê de weş not û heftê were nehatîne kirin ew meremên siyasî dîv de bûn dîmografiya deveran hatiye guhartin terîb ye hatiye hesabkirin xelkê wekû me mesela nehatiye hesabkirin ku kurd e li ser van deverên henê hewl ye hatiye danê ji bo Kêmkirina wicûda me û heymeneta me û bandora me li van deverên hene. Lewma yanî rast e ev wekû nav bo geşepêdanê ye. Lê meremên siyasî yên dev de we çunke ji bîr neke kak Civan. Pirsiyarên serekî bo nimûne xelkê Iraqê nûke kêşa Iraqê de çi ye hey? Meseleyê neteweyî kêşe ne bo Iraqê. Meseleyê tayîfî mişkîle ne li Iraqê. Yanî ez bawer im micemîdekê û beradeka avê yan jî siplêtekê çi tiştekê hindê kêşe nîne li Iraqê. Lê ev pirsiyarê tenê yê cewherî Êş nav serjimêriyê ta tîne Gelek baş e. Vêca doktor. û ev jî dê bandoreka xirab Ez nizanim ku heta çi rade proseya beriya destpêkirina serjimêriyê çawa biye. Lê ya diyar e nava Iraqê de bo nimûne ji bo hilbijartinan ku çar sal desthelatek tê te hilbijartin welatî pirêve dibit çavdêrên derve tên. Kesanên pispor yên ji derve tên. Welatên ji derve tên. Neteweyên hevgirtî ne li ser xet li ser wê proseyê. Welatên zilhêzên ser xet in ji bo wê proseyê. Ez nizanim ka boçî bo vê proseyê beriya destpêkirinê eger hebit boçî nehatîne behskirin û eger nebin boçî nebiye. Bi şêweyekî giştî bêjîn layenên derve evên wekû cenabê te amaje pê kir ku serperiştiya vê prosê bikin kêm in. Ne ku nînin bes gelek kêm in. Bi wî radeyê nîne wekû helbijartinan bo Doktor, Doktor Abdurrahman, Sekê, Doktor, beriya destpêkirinê, bo nimûne rawê ji wan şarezawa tê te kirin, çi awayekî bit, çi pisyar tê de bit, çi pisyar tê de nebit, Iraq ku hemî pêkhateyên olî û netewî tê de ne aya Pisyar tê de bit tê de nebit eger nebit boçî nebit? Mebesta min aha ev e. Yani tiştekî wisa eger nehat bite kirin cihê pisyarê ye boçî nehatiye kirin? Nehatiye kirin çunke carê ev tebeqa nûkeya siyasî ku hukmî li Iraqê diketin bo me hemiya ya diyar e ser çi mezheb ve ye û ser çi netewe ve ye. Ewana hindek meramên dîtirên dîv de heyîn. Neviyayîne di vî baredûxê nûke de ku tiştekê bêjîn Mastir yê li Iraqê hey kêşeyeka mastir li Iraqê bixulqînin. Neviyaye meselen kêşêt mezhebî we kêşêt neteweyî li Iraqê peyda bibin. Lewma carê bi dîtina wan bo vê qonaxê ev pisyare têda nebin baştir e. Lê wekû me amaje pê kir ev hindek meramê dîtirê dîv de heyn. We dîr nebîne jî yanî heke di nav de ban kak ji van çunke tu dizanî Me berî nûke jî ev danûstandine me li ser kirîn. Yanî hebûna mikewinê erebê sunne di desthilata Iraqê de nûkeya lawaz e. Hebûna me kurdan tu dizanî wekû Bexda carê me nemaye ew bandora berê salê 2005 û heftê û heştê. Yanî da bi arasteyekê dîtir da çît, bi aqarekê dîtir da da ben. Yanî hindek tişta da welê êtin dîr nîne heta sî salekê dîtir. Heçî îtîmad li ser vê Serjimêriya henê kirba derketba zoriya here zoriya xelkê Iraqê mesela heştê sedê 85 sedê ereb in û şîe ne. A eve da vê eve da wê karesata dîvtir dîvxwedayînî. Lewma carê bo vê qonaxê eve ev pisyare nehatîne kirin we bi dîtina me baştir bû hatbane kirin. Yanî baştir bû hatbane kirin we çavdêriyeka yê neteweyê ê girtî we rêxirawen dîtir jî heban da her xelkekî çunke me li destpêkê amaje pê kir. Kêşêt neteweyî we kêşêt mezhebî li Iraqê gelek in. Ev e xwe revîne ji çareserkirina kêşêt serekî. Yanî em ê bi hindek kêşêt lawekî ve mayîn me kêşa serekî ya ji bîr kirî. Lewma bi dîtina min baştir ew bû ev pisyare tê de ban we xelkekî bi azadane û ji bîr neke jî yanî ne ille li dewletên dinyayê jî wisa yanî êk pisyarê dişte ketin bo nimûne tu nûke qutabî tu li Emrîka dixwînî dibêje te tu xelkê kî vey tu dibêjî ez Swêdî me yanî gelek tebîî ye tu Swêdî bî. Ev e jî gelek tebîî ye meselen Şingaliyek li Duhokê bît û Bexdadiyek li Hevlêrê bît û Kerkûkiyek li Silêmaniyê bîtin bes dema xwe tomar diketin ku sereb Şingal ve ye divêtin bête tomarkirin ku ev e Kurd e xelkê Şingal e nûke akinciyê Duhokê ye û heta dûmayî kir ji pirsê henî. Doktor babetê parlemanê de hatî. Heta civatên parêzgehan di nava Iraqê de û postên siyasî û yên îdarî yên birêveberinê çi gorankariyek dê bi ser dayet piştî serjimêrî. Yanê mebesta min jî salê dahatiye. Heta rêjeya yanê kursiyên parêzgehekê bo parêzgeheke dî li dîf rêjeya rûniştvanên wê navçeyê. Me heta nûke du hikûmetê teyîn wekû cenabê te agedar e. Êk hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ya duwê hikûmeta Federala Iraqê ye. Ya hikûmeta Herêma Kurdistanê sala 91ê were bû sala 2024ê heta nûke amar, data, serjimêrî bi destî berdestî nebûyne. Tişt hemî teqdîrî bûye, bo nimûne xelkê Duhokê bi teqdîrî melyon û nîvek e. Nehatiye serjimêrkirin ka erê aya bi timametî milyon û nîvek e, kêmtir e, zêdetir e heta dumayikê. Û ew pisyarên dîtir yên yên bêjîn yên texên cuda cuda da hikûmet biçêt planê bû bidanîtin. Ev e carê rexek. Hikûmeta federal jî ji sala 87ê were, çunke ya 97ê wekû me amaje pê kir, herêm beşdar nebû bû tê de. Ya 87ê heta nûke, taybet piştî 2003 û pêncê, Çi data û amarên resmî li ber dest nînin. Yanî her tiştekê hat bîte kirin mîzacî bûye. Bo nimûne mesela budcê. Budcê çawa teamul di gel me de hatiye kirin? Serederî wisa di gel me de hatiye kirin ku rêja Herêma Kurdistanê 12 sedê ye ji bêjin giştîbûna Iraqê. We li dîv vê Duhok hinde ye, Hevlêr hinde ye, Silêmanî hinde ye, lewma hind kursiyê hatîne destnîşankirin we heta dumayekê. Ev serjimêriye demê serbigirît we bi duristî bê kêşe û girift çunke em ji bîr nekin yanî spêdê were li Necef û Kerbela çi tablêtit atil nînin. Tablêtê kempa Şarya diatilin û yê Şêxan diatilin û yê Kerkûkê diatilin. Ev e pisyar e. Erê boçî bes deverê di madê 140 tablêt kar nakin, boçî yê Necef û Kerbela û Basra kar dikin. Ev e eger serjimêrî bi duristî bête encamdanê we bi duristî ev dataya hemî bêne tomarkirin, helbete bo prosa siyasî ya dahatî salê dahatî dê kartêkirin û bandora xwe hebîtin. Ij danana mîzaniyê yanî em dê bi duristayî zanîn ka carê xelkê Kurdistanê çend e, xelkê deverên dîtir çend e, em dê zanîn çend kursî ber Neynewa dikevin, çend kursî ber Kerkûkê dikevin, çend kursî ki ber Duhokê dikevin û heta dumayikê. Ev e helbete ev datayên henê dê gelek giring bin çunke ji bîr neke kak Civan. Ne mirov wekû takekes we ne milet we ne wekû hikûmet çi cara tu neşê yanî bê plan kar bikey. Helbete planê jî dema tu danî tu pêdivî pêzanîna yî. Pêzanîna dê înî da tu bizanî wê planê çawa Cêbecêke. Lewma heta nûke eger hindek seqetî û lawazî û sistî hebîtin jî di prosa hikûmraniyê de çi li Herêma Kurdistanê we çi li Iraqê federal jî ji wê çendê bûye ku ev datayên henê dirist nînin. Eger ev dataya dirist bûn, helbete dê bandora xwe li ser prosa îdarekirinê ji layê aborî, ji layê komelayetî, ji layê ayînî, ji layê siyasî, eskerî heta domeyêke ve dê çareser bin we hilûlê baştir dibîne. Gelek spas Doktor Ebdurehman Şingalî, mamostayê zankoyê û şirovekarê siyasî bi wekî rasta xwe hîn ji Duhokê di gel me de bûn. Spas.